li ser axa xwe ne. Em li ser welatê xwe ne. Em welatê xwe bernadin. Welat welatê me ye. Welatê xelkê nabê welatê meran. Dayika xelkê nabê dayika meran. Welatê me yî xweş e. Tu herî li li Aropa rûnî kê tu bifertî li ser axa xwe. Ku wextê însan dimirê welatekî xerîb e kes fatixakê lê nake. Bes însan li ser welatê xwe bine go bimirê li rûyê îdyan li rûyê înyan ilimkê li ser fatiha werne dîtîne. Zanî welatê xelkê navê welatê meran divê merî xerîbî kor e. Merî li welatê xwe zimanê meran e. Merî gî hev di nas dikê. Gî divê filan kurê filên e. Mal mala filên e. Bes hema welatê xelkê merî nizanê. Xort tê hê, ehlaqê di de tê de tinê, di meşê de tî xwe yanî bi ji xwe yî bitirsî kê tu çavê xwe bigerînî heya ku tu digî di mala xwe de. Em pişta vegeriyan welatê me yî xweş bû, me hat heriya welatê xwe me xwar. Me got elhemdullah ku em gihîştine welatê xwe, ku em gihîştine li ser axa xwe. Axa me xweş e. Em axa xwe bi axa dewletê xelkê nadin ti caran. Welatê me yî xweş e, miletê me tê de îş dibe, em tê de xweşik rûdinine. Elhemdullah. Bes Xwedê me ji dijminê hovane me wêda ke elhemdullah. Bes hetanî ku hêla me hebê, xort hebin, keçik hebin, êv qîret hebin, ti caran va axa me dest kesî nakeve. Li vir hê çi re tune. Ê ku bişixulê, ê bi qîretê li vir bişixulê, ti caran welatê xelkê nabê welatê me ron. Ê tirkan bê haydê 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 bi hestekê li pêş wan paş wan naqetê. Qe îsan namûs e, qe îsan kê rûnê ye, qe îsan kê pişta xwe rast bike ye. Ê a dîsa jî deşa wê wî welatî nakine. Welatê me yî bi kêf e. Welatê xelkê navê welatê meran, koçberiya xelkê navê koçberiya meran. A merî li werê welatê xwe, îsanî miezim e, mikerrim e. Îsan ti caran dijmin meran qebûl nake ye. We xwe dayê ber qursikê wayî ti caran meran qebûl nake ye. Werne ser axa xwe, ser erdê xwe, ser milkê xwe çi we hatiye? Navê min Mûna ye. Ez dixwazim miletê me yî kurmancê me li vê derê li Tirkê ez dixwazim wan re bêjim ino bes e vegerin, bes e va îhanetê wan dibînin, bes e va zilmê li we dibe. Ino hûn gihiştine dereca ke ino qediya Tirkî dixwaze ku hûn berê jî zanin Tirkî dixwaze kurmanca nehî bike û va zilmê li we dibe û îhanetê li we dibe ez dibêjim bes e ino vegerin û yanî Tirkî zilmê li me dike carekê dixwaze avê li me qut dike carekê meselen xortê me li dera digire baxa êsîr digire. Miletê me li wê derê dibê em refahiyê hişt dibine dibê ino ava me heye kereba me heye em dinêrin vir jî pir miletê me vir Yanî dibê bes ku sînor vebe em herin derava ser Tirkî Tirkî bin. Bes nizanin ku herine Tirkî çi li pêş wan e, va zilmê dibînin, îhanetê dibînin. Ino pir ez me bihîstin ino hicûma mala dikin. Bes ino dibîsin va Surelî ye ji wan re bê ew weke. Ino va Surelî ye xelas lazim e ya zilmê bibîne, îhanetê bibîne. Ino xelas bû Surelî. Ke illa tiştekî vê re bikine û me niha fetrake berê bihîst jî ino malbateke cem me vir kurmanca li Sûriyê li Eyntab in. Ino bes mucered ino kurmancê Sûrî ne hinek li wan hicûma wan kiribûn, li wan xistibûn û yanî ez dixwazim vê jî zêde bikim ino Erdogan miletî me kurd û ne bes kurd ino Sûrelî me kurd bin ereb bin ji xwe re bînê kirine amûrekê ye. No dixwe ewa kirine bînê pelgeke no pê Ewropa dexit dike. No ku bes wan mit zêde dextê bikin ez e van miletî Sûriyê qêpi vekim ji we re bişînime wê derê Ewropayê. Rast serokê Tirkiyê Erdogan wana qebûl dike bes bilmuqabil şe'bî Tirkî miletî me Kurd be Kurd be Ereb be elmuhim ku Sûrelî ye wan qebûl nake. No dibên meselen we Peyê me xerab kirine, we karî me ew kiriye, we yanî milet pir ew dikin, îhanet dikin. Dawî de ez dixwazim miletî me re bêjim ino vegerin bes e va zilmê hûn wir dibînin. Ino hûn di tim we kirî ew weke ino hûn dibêjin em kişto vegerin Sûriyê îş bibin. Ma berê hûn li Sûriyê îş nedibûn. Va ne axa we, hûn berê di vir de îş dibûn. Va Sûrî Sûriya me berê, Kobanî Kobaniya me berê ku çi bajar e bajarê me yî berê ye. Em ji do berê îş tê de îş dibûn û me ew dikir yanî îcretê me dibû niha dîsa em wer bane. Yanî ez dixwazim hûn vegerin ino va kilmê ku bar dibîn Sûrelî tenê ez dibînim ino bes e ino va tenê çiqasa me re dîşîne. Û dawî jî va bajar bajarê me ye kesî vir birçî bibe birçîna re bimire tune ye û em gî vê derê rêve yanî em rêverberê xwe ne em nefsê şexs eşxasan in. Zaten cir ku rejîm jî ji bo me derketê yanî em xwe kurd bi kurd in. Kesî ew nêv me de tune ye. Û dixwazim miletî me vegere û spas ji bo.